Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê çawa karê Amerîka û hevpeymanan wê rûxandina bo rûxandina rejîma Sedam Husên berî 20 salan dinirxînin. Erê hêşta Herêma Kurdistanê xwedî destkeftê herî mezinê wê operasyona herî mezin e li wê herêmê Xanim Beyan Samî Ebdurehman Nwênera Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Iraqê lêre li Washington rastewxwe bi me re spêde baş Beyan Xan berî her tiştî ez Newroza te pîroz dikim û ez ê firsetê bidim te tu peyamê xwe li roja Newrozê pêşkêş bikî berî ez pirsiyarên siyasî ji te bikim. Gelek spas kak Dexîl û Newroza we û hemû gelê Kurdistanê pîroz bê înşela saleka xweş û pirilxweşî û şadî ji hemû gelê Kurdistanê re. Spas bo te. Me dixwast em bipirsîn niha rewşa Herêma Kurdistana Iraqê çawa ye? Piştî 20 salan ji şerê dagirkirina Iraqê em dizanîn yanî berî wê jî xwe Herêma Kurdistana Iraqê te radeyekê azad bû. Niha tu çawa rewşa herêma xwe dinirxînî? Bi reya me azadkirina Iraqê tiştekî gelek mezin bû, destkefteka mezin bû. Rast e kemûkurtî heye, gelek eybêt mezin hene ne û xeletêt mezin jî çêbûne. Bes bi am em karîn bêjîn piştî 20 sala em dibêhnin diktatoriyet nemaye. Xelk ji bîr dike jiyan li bin destê Seddam çawa bû. Pêş çend roja şanzdeyê meha sêyê 35 sal tê perîn piştî jenosayda Helebce. Meha çar yadî Enfal tête pêş. Meha heft yadî Enfala ya jenosayda Barzaniya tête pêş. Xelk ji bîr dike jiyan çawa bû li bin destê Be'siya û diktatoriyet. Ev demokrasiya ku heye li Herêma Kurdistan û bi Iraq bi am destkefteka mezin e. Lazim e em ji bîr nekin. Me'na vî niye kem û kurtî nîne ya eybêt mezin nînine. Beyan Xan kem û kurtî helbet her kes pênasînê dike ku hene min dixwast delîvedê bidim te yan pisyar ji te bikim ka kem û kurtî çî ne lê em ê di emrê min û te de li bîra me tê ka rejîma Sedam Husên çawa bû çendê diktator bû çendê tawan li dijî her kesî dikir lê niha nifşek li Herêma Kurdistanê heye li Iraqê jî heye ku piştîvan Jiyê wan 25 û 30 sal in. Ew tişt li bîra wan nayê yan ew tişt ne gelkê xema wan bû lê xema wan ew e niha rewşa wan gelkê xirab e ji ber hindê ku te wekî te behs kirî kem û kurtî hene. Ez dixwazim tu ji me re bêjî ew kem û kurtî di çi de ne? Tu rast dibêjî kak Dexîl ev cîlê taze generationa no van tişta ji bîr kirine yan nedîtine ew bi xwe nedîtine tiştekî li mêjûyê tarîx de heye. Ji wan re bes Iraq û welatê di jî îhtîmal heye diktatoriyet çêbê. Ne xêr li Iraqê de li gelek ciha de îhtîmal e çêbê. Ew kem û kurtiyê ez dibêhnim êk ji wan gendelî ye. Gendeliyeka gelek mezin heye li Iraqê de. Li Kurdistanê jî heye bes li Iraqê de yanî wiha mezin heye Emrîkî û xelkê di jî miecib in pê ve. Ev diziyeka mezin e, parê xelk dixwin û xwe pê ve dewlemend dikin. Gendelî tiştekî gelek xirab e, siqe dişkênê beynî xelkê Iraq û hikûmet. Wekû dijî, eybê dijî em ji bîr nekin 2014 cenosayd dubare çêbû. Çi re cenosayd her li Iraqê de çêdibê? Em heme xelkê Iraq, Kurd, Êzîdî, Mesîhî, Bisilman, Ereb, Em lazim e ji xwe bipirsîn çi re li vî welatî de ku navê wî Iraq de ye, Iraq e, çi re cenosayd her dubare dibête. Baş e, baş e tiştek din heye Beyan Xan ez dizanim ez dixwazim gel te behs kim te behsê DAIŞ û cenosayda wana kir. Mesela ewlehiya herêmê, ewlehiya Iraqê parastina wê Gelkî girîng e ji Iraqiyan re, ji Kurdan re û ji cîhanê re. Bo nimûne, Wezîrê Berevaniya Amerîka berî çend roja li Bexdayê bû û çû Herêma Kurdistana Iraqê. Ji bo Kurdan bi taybetî jî ji wan xwest ku hêzên xwe yên pêşmerga bikin yek, rêk bêxin û weke çawa şertekî wê alîkariya diraviya Amerîkaya ku dide Kurdan. Çima ew hûn çi dibêjin bo nimûne? Kesên ku hûn peywendiyê pê dikin lêre li Washington çima hêzên pêşmerge yek nagirin? Hindek hengawê gelek mezin û baş çêbûne ji vî alî ve. Xelk bêhtir terkîz dike ser kem û kurtiya ne ser destkeftina. Bo nimûne em ji bîr nekin ne ji mêj e em hukm dikin li Kurdistan. Rast e 20 sal û 30 sal hinek xelk dibêje ev gelek wextekî dûr û dirêj e bes eger tu miqarene bikî li gel Brîtanya û Amerîka çend sed sal e demokrasî heye û hukmranî heye. Li Kurdistan ev tiştekî no ye. Tiştê dijî hindek ji unitê pêşmerge, hêzêk pêşmerge ê girtine. Hengawên baş hatine çêkirin. Em di berdewamîn. Ev pêkhatina pêşmerge bi rojekê û du roja çênabê. Tiştekî sext e, tiştekî gelek hesas e û çê bête bes rast e wek me divê serî zû çênabête. Bes hengawên gelek baş çêbûne û Emrîkî jî zanin rast e ew sextê ser me datînin bêjin zûtir xelas bikin bes ew jî zanin hengawên gelek baş çêbûne. Baş e em hêvîdar in zû zû çêbe jî û hêvî jî gelek hene lê dîsan jî em ji bîr nekin 30 sal 32 sê sal e bi tire ku ew herêm azad bûye ji destê diktatoriyetê. Beyan Xan min dixwast peywendiyên wek Kurda Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê bi Amerîkiyan re behs bikin. Bi taybetî jî weke ofîsa we yek ji ofîsên gelkê giring û gelkê giringî pê tê dan him ji layê hikûmeta herêmê ve û him ji layê Amerîka bi xwe ve. Ez dixwazim yanî gelek care wesa tê dîtin ku hûn çenalek in yan kenalek in dervey diplomasiyeta Iraqê bi Amerîkiyan re. Ez dixwazim tu ji min re nirxandinekî bidiya van peywendiyên Amerîka û Herêma Kurdistana Iraqê. Belê rast e nûnerayetî ji me jî heye li vê derê li Amerîka û me elaqeke gelek baş heye li gel hikûmeta Amerîka, îdara Joe Biden, pêş vî jî îdara Donald Trump û pêş wî jî ez li vê derê bûm îdara Barack Obama û li gel Kongres jî me elaqe gelek baş heye li gel her du hizbê serekiyê Amerîkî. Ji me re ji Kurdistanê re gelek gelek giring e me Dengê me hebê li derveyî welatê me de. Em ji bîr nekin çaxê diktatoriyet heye dengê xelkê namîne. Dengê xelkê qepat dibê. Vê çeşme re ji Kurdistanê re muhîm em ji xwe re bipeyivîn, em Iraqê di xwe çêbikîn bes min divê em vî jî bêjîn nizanim hûn dibêhnin yan ne pişt me du ala hene, du elem henine elema Iraq û ya Kurdistanê. Em beşekî niş Iraq de û sefîrê Iraq li vê derê li Washington sefîrê min ye jî ne xêr sefîrê xelkê dî ye. Ez jî Iraqî me sefîrê min ye jî. Bes Kurdistan me heq heye elaqa çê bikin gel welata û elaqa Emrîka û Herêma Kurdistan gelek giring e. Ji wan re giring e û ji me re jî giring e û ez dibêjim ji Iraqê jî re baş e. Û Amerîkî yeke tiştekî dî jî dibêjin, di behsela hilbijartinê û behsa te bi taybet behsa demokrasiyetê kirî, niha berê xwe den Herêma Kurdistanê bi çavekî nerênî wekû dibêjin negatif çunkû hilbijartina nake Herêma Kurdistanê. Iraqê hilbijartin kirin, hilbijartin tên kirin çima li Herêma Kurdistanê hilbijartin tên paşxistin? Rast e, ev jî xeleteka mezin e li ba me. Û cenabê Serok Mesûd Barzanî van roja gote lazim e lazim e pêwîst e ev hilbijardin ev sal çêbê. Parlemana Kurdistan salek mecal da vî par me hilbijardin kirbayê parleman salek dirêj kir vêca ev sal lazim e çêbê. Serokê Herêm jî Rêzdar Neçîrvan Barzanî wî jî wiha gote vêca itmînê li ser hizba de Hizbê Partî û Yeketî, Partî dibêjin em di hazir in e, birayê me yê Yeketî jî bere ew jî hazir bin. Ez bawer dikim ew jî. Tiştekî giring in e û lazim e çêbê. Kes nîne kes nîne bêje em na hilbijartina naxwazin. Her kes dibêje em hilbijartina dixwazin. Eger te behsê Yeketiyê kir ez dikarim ji te re bêjim ku wan jî hinek Daxwazên xwe hene di qanûna hilbijartinan de bê kirin bi baweriya wan ku şêweyekî baş e ji bo hilbijartineka azad û serbixwe. Beyan Xan ez gelkê spasiya te dikim. Belê ser vê pointê de belê kurtî Yekitî û Partî ew berpirsên wan van çend roja hindek kobûnewe çêkirine û baqilê me gehiştine qonaxeka gelek baş li ser van Tiştê we gotî nakokî ser de hebû. Înşele van roja bi êkcarî digihin netîce û vê salê jî hilbijartin çêdibe. Beyan Samî Ebdulrehman, Nwênera Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê lêre li Washington em gelkê spasiya te dikin û careke dî jî Newroza te pîroz be. Serçava gelek spasa we dikim û Newroza we jî gelek pîroz bê. Spas, ser sax bî.